Gotinek heye di nav çanda Kurdî de li wî gotinê çend tiştê din zêde bikim dibêjin av radizê, ax radizê, hîv radizê, tav radizê lê em bêjin kê kesê ku heşê wî bi edebiyatê re bi lêkolînê re mijûl in ew ranazênê ji xewê hişyar dibin tiştên bîra wan tişta li hevdu zêde dikin dinivîsin ji wan lêkolerê ku jê re xew tinin li pey edebiyata Kurdî ketiye yek Li pêşangeha Fuaran ya Amedê li gel min e Mele Burhanê Tarinî. Ew xebatên wî yê van salên dawî gelek girîng in. Niha di destê min de pirtûkek heye, Terenûmên Kurdî. Wate, îlahiyê dêran ji bêndera Mesîhiyan nivîsiye, yanî li Mêrdîna pirnetew, pirziman, pirçandî, pirolî ew krîstiyan û suryanên ku jiyan kirine lavayên xwe, Îlahiyên xwe bi kurdî kirine, bi kurdî jî nivîsîne. Mamoste Mele Birhan jî wê berhema giranbiha ji şewitandinê, ji tunebûnê xilas kiriye, kiriye milkê edebiyata kurdî. Mamoste gelek bi xêr hatî. Sax bi, spas dikim tu here bi. Sax bî. Çi ye ev pirtûka destê min? Kurd tu jî behs bike zehmet nebe. Ev pirtûk ji aliyê keşeyekî ji Stewrê bi ne bi gerşûnî bi alfabeya erebî ya kurdî li ser îlahî û lawayên ê dêran ê mesîhiyan hatî nivîsandin bi zimanê kurdî. Baş e. Yanî ev lava û îlahiyê di vir de raste rast bi kurdî hatine nivîsandin ne werger. Belê ne wergerê tu tiştî yî. Di wê serdema xwe yê kevn li welatê Tûrê Abidîn ji bo mesîhiyên kurd û ji bo ku nîşaneya wê demê zimanê kurdî zimanekî serdest bûyî, van lavayên di dêra de li civata wek dengbêjiyê di nava cemaeta mesîhiyan ji bo pêkvejiyanê dihatin xwendin. Baş e. Ew mesîhiyên ku kurd in ji bo ku îbadetê xwe karibin bi zimanê xwe bikin, wî kêşeyê, wî xemê xwariye û îlahî û lavayan bi kurdî nivîsiye. Rast e? Rast e. Belê, rast e. Eynî wisa ye. Çend sal berî niha? Bi teqrîbî li gorî lêkolîna me nêzî 200 sal, 185, 200 sal teqrîbî nêz teqez hatî nivîsandin ev kitêbanê. Ew kêşe ji kê derê, kêjan gundê Mêrdînê ye û te çawa bi dest xist? Ev keşehanê ji Qilitê, ew gundê ku him pir ziman û dînê mesîhiyetê û pir mezheb. Hûn zanin li wir dêra katolîka, a protestana, a ortodoksa jî heye. Eger ev kitêb bi qasî du deqeya di nav kuçe û soqaqên Mêrdînê, soqaqên li wan kuçeyên Mêrdînê ez negihaştime, ew pirtûk di şewitî wenda dibû, ji nav edebiyata kurdî wenda dibû. Te kengê bi dest xist viya çêrok? Salek berê ev kitêb bi destê me ket, bi alfabeya kurmanciya a kurdî bû. Min jî rabû vêya latînîze kir, amade kir bi jêrenotan û bi destpêk û bi pêşgotina derheqê jiyana wî û terenuma. Baş e. Dema em li naveroka ew destxet jî di vir hene ne wisa rast e rast e ji destxetê wergerandiye. Belê rast e rast e destxeta ku a orjînal avayî li vê derê ye a ji vê hatî wergegerandin ku sala destxeta wê jî 1899 dibê întehet et terennumîyetul kurdîye we feresuha Terennumên kurdî û naveroka wê qediya, xwediyê wê jî Muellim Melkî El Qilitî. Baş e. Çend hev îlahî yan jî duayên kurdî hene di vir de? Li vir 120 îlahiyên mesîhiyan di vir de bi menzûmkî, bi helbestî, li gorî çand û kultura mesîhiyan. Yan yekî haydar bi ji Tewrat û Zebûr û Încîlê ew ê baş tê bigihêje. Baş e. Tu dikarî yekî bi me re parve bikî? Mesela meraq dikim ka kurdekî mesîhî ew Lavayên wî bi çi şiklî bûne yan jî layê wî? Belê, ev ya bixwînim. Xerabiya guneh, terenuma 32an. Ezman dihejî, erd ma çirî, go bihîst ecêba gunehkarî. Zerkê zehf dişwar li însan dida, têxa bin êşa û gelek derda. Hinek birçîna, hinek tazîna, hin li xurbetiyêna, zarok li parsêna. Hin birîndar in, hinek bêhal in. Bêkes, bêmecal, yesîr, bêmal in. Li vir girîna, li wir nevatîna, li cîkî huzna, li yekî şîna. Dibê kezeb bav, dilê li dûr, keç dibê dayikê, kur dibê bavo. Yekî bi quwet an xweyî dewlet, an xendekarê ka an bavê kuflet. Wey siheta te xweş. Baş e. Ji bo edebiyata kurdî ev çi girîngî li xwe digire? Mamoste ji bo edebiyata kurdî girîngiya wê ev e. Cara ewil terennumên kurdî bi vê kitêbên tên naskirin. Di lîteratura kurdî peyva terenum hat zêdekirin. Her wiha di lîteratura kurdî heta anha ê mesîhiyan bi gerşûnikî hebû, ev ne bi gerşûkinî, bi alfabeya kurdî. Heta anha mesîhiyên keşe, petrîk, papaz got kitêbek bi kurdî nivîsandibû tune bû ev cara ewil e. Werhasil ji gelek hêlên vixe çavkaniyek gelek muhîm û bi qîmet ji bo kurdan re. En balkêşiya veya mezin çîroka veya li Kovexê bi destê yekî Cizîrî tê nivîsandin. Li pirtûxaneya yekî Qilitî tê veşartin. Diçi Beyrûtê li Etiyopyayê nisîbê xwe ev kitêb distîne. Herî dawî tê Mêrdînê li ber şewatê bû bi qasî du deqeye ez negeştim ev kitêb dihat şewitandin xelas dibû ji fetisandinê me xelas kir. Gelek gelekî spas dest û dilê te sa Mele Burhanê Tarînî berî niha jî xebatên wî yê giranbiha yê bi vî rengî hebû ev pirtûk jî hatiye çap kirin Terenûmên Kurdî îlahiyên dêran yên Kurdî ji bêndera Mesîhiyên bêguman Mêrdînê dibe ku weke vana bi dehan berhemê din jî hebin li hêviya ew lêkolerê ku ji wan re xew ne hewce li hêviya wan lêkoleran e ku ev jî yek ji wan berheman yek e.